الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan Xwedê Teala di pir ayetna qala îxlasê dike. Muxlisîne lehu'd-dîn. Jî re îxlasê bikin yanî çi emel we kir, çi kar kir, çi yardimî kir, çi xêr kir li dinyayê, ew çi îbadet we kir, sevî xatirî Xwedê Teala tenê bikin. Got eger we sevî qulan kir, sevî milet bî eferim, sevî milet bî maşallah filan kes xêran dike, filan kes welî dike, filan kes nimê dike, filan kes rojê digire, filan kes xêran pir dike, ew pir camiyan lê dike, got tu sevî milet bikî Xwedê Teala ji te qebûl nake. Xwedê Teala di vê ayetê de dibêje, Fed'ûhu muxlisîne lehu'd-dîn, Ey we çi îbadet kir, we çi yardimî kir, çi emel kir, bira sebî xatirî Xwedê Teala bê, ne sebî qulan bê. Ne sebî ku kesek medhe te bike. Ne kesek mane pê bê eferim, wella filan kes xêran dike, rindiyan pir dike, yardime feqîran dike, yardime mihtacan dike. Camiyan lê dike ku heger di dilî te de sebê xatirî milet hebû, Xwedê Teala ji te qebûl nake. Em vê qisetê guhdarî kin. Dibê li gundekî, li bajarekî yekî rokê ku ez kê camiyake lê kim, kesek tiştekî mekinî ki bira camî jî bi nêvî min be. Camî jî, ez ê nêvî camî jî bi nêvî xwe ya zimîşkim be. Ez kê tenê nêkim, tenê perî xwegî têkim. Bira milet kesek tiştekî nekêkî. Dibî ew rokê raket camî hindik ma biqedê. Dibî rokê raket di xewnê xwe da dî. Dinêrin melaîkene jor de têne nêvî wî li ser camî kirî poz mîştikine, nêvî jinkekê yaz mîştikine şûnê. Xwe hisiya ku va xewa şevan e, va xewn e, boş berde. Riya didiyan tîza rake tîza wergadî. Dinêrin melaîke jor de dadikevine nêvî wî poz mîştikine, nêvî jinkekê şûnê wî yaz mîştikine. Subhanallah. Ê ew nêvat balê wî da ma sibê xwe hisiya. Heresê xwe re got, miletê xwe re got, ew xizmekarê xwe re got, got herin vê jinkê bigerin vî nêvî ji min re we jinkê winin. Got çû ew jinka anîn. Got jinek te çi kirî got heta melaîke dadikeve nêvî camê bi ser vî xatirî te dikine. Nêvî camê ser nêvî te yazmîş dikine. Got la tiştek nekir. Çi hebû? Got pîrketekî min hebû, kevirek hebû ew. Min got ya Rebî taqeta min va 5 kartana bînê got însan bêje. Va 10 kartana. A va kevirî min jî bira di camê keve ya Rebî bira va jî xêra min be. Sebî xatirî werga. Got wellahî ê te îxlas bû sebî xatirî Xwedê bû, ê min sebî xatirî milet bû. Ê te ji ê min rastir e. Ê te ji ê min dorixtir e. Çi tişt be bira hindik be. Bira sebî xatirî Xwedê Teala be. Ema çi qasey pir be ku sebî xatirî milet be Xwedê Teala ji te qebûl nake. Muxlisîne lehu'd-dîn, îxlas di emela te de hebe Xwedê Teala wê ji te qebûl bike. Îxlas di emela te de hebe Xwedê Teala wê ji te qebûl.